Navçeya Sêlime ser bi Qersa Bakurê Kurdistanê ve. Ev der jî mala çandê ya Sêlime ku bi dîzayn û xwarinên xwe bûye rawestgeheke sereke ji bo geştyarên ku têne bajêr. Tevî ku pêşî tenê weke muzexane hatiye avakirin jî niha xwaringeh û vesîngeh e. Taybetiya vir jî ew e ku ji hêla jinan ve hatiye avakirin û destê jinan dike ku ev der bibe stêrkeke bajêr. Tarih kokan bir mekan oldu. Ev der bû cihekî bi bihna dîrokê û bû rabirduya me. Gelek tiştên kevin hebûn me her digot bila ew bimîne, bila ew jî bimîne û me mala xwe kire muzexane. Ev cih girêdayî me ye. û me ji dewletê û ne jî şaredariyê ti piştevanî wernegirtiye. Min û keçê xwe dest pê kir. Xebatkarên me jî jin û cîranên me ne. Em bi hev re hewl didin li ser piyan rawestin û berdewam bin. Akrabalarım. Onlarla beraber ayakta durmaya, bu işi yürütmeye çalışıyorum. Ev der berê weke kadîn dihatiye bikaranîn û salên dirêj jî terxankirî bûye. Piştî ku Qers dibe navendeke geştyariyê û ew navçe jî li ser rê cî digire, dayîk û keçên wê zandên xwe hildimalin da him ji bo xwe deryekî debarê vekin, him jî sûda wan li navçeyê jî bibe û vê muzexane ango vê xwaringehê vedikin. Ankara'da da var. Komşumuza katkıda bulunalım, ilçemizdeki esnafa katkıda bulunalım diye başladık daha doğrusu. Bi mebesta alîkariya cîran û navçeya xwe me dest pê kir. Şîr û penîrê xwe me ji cîranan distend. Em goş jî qesabê navçeya xwe distînin, dê fêdaya me li wan jî bibe. Li navçeya me tu cihekî geştyariyê nîne. Qenebe me berê geştyaran bi vir ve kişand. Berê ev der tenê cihekî li ser riya di navbera Qers û Erzeromê de bû. Me ji wê yekê rizgar kir. Hemû ew amûr û kelûperên kevnarê jî ji nava navçeyê hatine berhevkirin û dîzayna wê jî dîsa ji hêra van jinan ve hatiye kirin. Bi taybetî di mehên zivistanê de ku pêla geştyaran xwe dide bajêr, qefle bi qefle mêvantên û torên geştyariyê jî rêya xwe bi vir dixin. Hem ji bo dîtina vî mekanê balkêş, hem jî bo xwarinên lezîz yên herêmê. Yek ji ferqa di navbeyna Qers û bajarên din yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de ew e ku di nava jiyana rojane de jin gelekî çalakin. Hem li nava bajêr hem jî li gund û navçeyên bajêr gelek cîwarên ku jinan avakirine û bikardînin hene. Ev der jî yek ji wê yekê ku ji hêla jinan ve hatiye damezrandin û bikaranîna wê jî hêna ji hêla jinan ve têkirin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Qers.